Çekdarên rejîma Sûriyê gundewarê Idlibê û Latqiyê armançkirin û dibin pêkirina Agiribestê de berdewam in. Ji alî xwe ve grûpên çekdar yên bi ser Tirkiye ve bersiva êrişên çekdarên rejîma Sûriyê didin. Rawingeha Sûriya mafên mirovan ragihand ku di encama şer û pevçûnan di navbera çekdarên rejîma Sûriyê û grûpên çekdar çekdarekî bi ser Tirkiye ve li gundewarê Idlibê hate kuştin. Li gorî Rawingeha Sûriya mafên mirovan ku çekdarên rejîma Sûriyê Eniya Heddadê li çiyayê Latqiyê û bajarokê Elbara û Sfohan herwiha Elfitîra li çiyayê Zawiyê li gundewarê başûrê Idlibê topbaran kirin. Herwiha û li gorî rawingeha navborî ku ji dema ragihandina Agiribestê û ew rêkeftin têbin pêkirin. Rêkeftina Agiribestê ya di pêncê meha borî di navbera Serokê Rûsyayê Vladimîr Putin û Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan hate encamdan piştî şereketûn di navbera çekdarên rejîma Sûriye û grûpên çekdar yên bi ser Tirkiye ve hat ku di encama wan şer û pevçûnan de bi sedê hezaran kes derbeder bûn. Li gorî ku rawingeha navborî belav dike ku ew Agiribest ji alî çekdarên rejîma Sûriye û grûpên çekdar yên bi ser Tirkiye ve li devera kêmkirina asta şer têbin pêkirin. Herwiha Tirkiye jî tişandina kerwanên leşkerî û avakirina xanên leşkerî de li Bakurê Rojavayê Sûriyê berdewam e.